Hewa van demên dawiyê pir sar bûye. Ev rewşa hewayê jî bi xwe hin rewşên erênî û hin neyîniyan tîne. Endezyara ekolojiyê Nesrîn Hebeş behsa zirar û feydeyên cemedê û berfê li ser daran û axê kir. Ha em bên dema ku ev cema tê ku heraret dadikeve em bên ku naqis yek yan di du heta pênc şeş cema fe li vê derkê de em bê çi dikin ino ew tesîre bi taybet ser em bê şitil û darê hanê biçûk dikin ê emrê xwe biçûk dêrîne ku ew avê hanê ku hundir wa daran de ya şitlat de ku ino bicemide û ew dar yan şitil jî ensîcê xwe nebetî ku bimire û meselen him jî pelê wê jî em bê zer dibin û em bê çi çîçek yan jî berahên ku girtibe hêdî hêdî diwaşê û her wekî din tiştê xwe pir hene selbî û em bên Tesîrê xwe em bê em bê heta li ser axê ser turbê jî heye. Ax tenê dibîne. Hê carê ew axa jî eşk dibe. Hê carê em bê di demê re ku çi ku çandibin jî nêlînê ku ino avê kaş bike, îmsas bike yan jî nêlînê ew cu tehwiyê bide cizûran yanî ne baş dibe. Ekîd e ma her tişt bi ku tiştê xwe yê neyînî jî hene û ê erênî jî hene. Tiştê em bên ê hanê ku îcabî jî meselen em bên va cema cemat çêbû niha dar nehene em bê ê pelgê xwe diweşin ê mutesaqitete ewraq dikevin dewre di sukûn di vê demê de wexta cemat çêdibe ku wextê dibe bihar ev dare bîtir qewîntir dibe nûmo ê xwe baştir dibe û em bên aliyê din jî mesela demê ku berf dibarê em bê va berfa hêdî hêdî dihele te dêlîne ku ev erde mexzûnê xwe avê bîtir bibe. Yanî heta mesela fetrakê heta mehekê jî em bên erdê dih ne hewceyê avê ye.